Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xudayê tebareke ve teala li ayetekî gelek kiçke, kiçke yek li kiçketirîn ayeta çi dibêjîn? Inne ma'al usri yusra ve inne ma'al usri yusra. Paş û hemû nexweşiya xweşiyê heye. Kî we dibêjît Rebbil Alemîn. Eger nexweşiyek bo te hat, berê xwe bidê te Xudayekî hey û dibêjî Ketebe ala nefsihî er-rehme. Xudayê bo xwe nivîsî ku ez bi rehm im. Her belayek, her musîbetek li batî biçe agirê berdeyê xwe, li batî biçe tifengekî serê xwe bidey, li batî biçe tiştekî xirab bike ya tiştekî bişkînê ya dilêkî bêli, sebrê bike. Danîşe, sebrê bike, destê xwe dirêj ke, bêje ya Rebbil Alemîn min xwe hayê te be dergayê te, min kes niye xeyrî te. Wallah Xuda dê tewara te hê. Xuda dê dilê te xweş ket. Xema te dê bîte xweşî. Bes pîçek sebrê bike. Çunkî eger te xwe eziyet kir, tu dê bîye rûreşê dinya û qiyametê. Te dinya û qiyamet doran û te êcizî, belê êcizî, te şerm jî bo aîla xwe hîna. Te zexar nede sîlahê yan agirê ku êciziya xwe li beyn bibey. Êciziya te bi hindê li beyn naçe. Ya hindek dê sindê meşrûb bixwin û bi hindê êcizî li beyn naçî. Îlla gaz ke Xwedê. Xwe li Xwedê nêzîk ke we. Here bi dergê Xwedê. Yaqûb sucde bo Rebbil Alemîn bir. Şew bû, got ya Rebî Xwedaya, mesenî dur, ya Rebî Xwedaya ez êciz im. Xwedayê tebareka teala dilê wê bi Yaqûb sota gotê, Ya Yaqûb, madem te sucde bir, te ho gaz min kir bi dil, eger kurê te Yûsif 40 sala di qebrê cî da bî dê zîndî kema û dê bo te înî. Birayê min, xemekî gewre te yê hey, Xwedayekî Rehman û Rehîm te yê hey. Ve daîmen rûyê xwe bikene Xwedayê, rûyê xwe nekene tiştekî û şermê bi xwe bi aîla xwe bînin. Wa axiru dawana elhamdulillah rabbil alemîn. Înşallah peyama me gehîştinî. Peyama me me hin xweş dibên, bi hindê ew peyama em bi wan got bêjin. Selamu aleykum.